Di dema dawî de guhertin di civakê de çêbûye. Hinek dibêjin azadî ye û hinek din jî dibêjin ku pêşketin e. Û ji nav wan guhertina jî ku jimara jinên ku cixara dikişînin pir bûye û di nav wan de jî gelek keçên Kurd yên nû gihaştî. Lê çi bandora wê li ser civakê ye û çi sedemê ku dihêle jin cixara bikişînin? Hinek jin dibêjin ku rewşa Sûrî tê de derbas dibe, bandoreke wê li ser wa hebû. Gelek ji wan ji bajarê xwe reviyan û dev ji malê xwe berdan û gelek ji wan jî li ser zarokên xwe aciz in ji ber ku dûrî wa ketine. Vanê ê cixara vedixwin ji berê tedî alem cixarê vedixwin yanî bûyî ana şeklekî am alem kişik vedixwin pîrekana vedixwin ana pirkirina a cixarê a vê wextê vedixwin ji ber vê tiştê çêbûyî di şoreşa Sûrî de zarokê wan reviyan ê ê ji malê xwe hiştin û hatine ji xwe vedixwin bi bîna me pê de dikeve. Em vedixwin wela bila ji ez aciz im gel kêz vedixwin. Mala xwe hiştiye tedî cihê ez lê rabûm min hiştiye ez acizî ez vedixwim yani ji xwe bîna xwe pê de dixwim. Gelek aneka ew dibêjin yani diqeherin ser ev wed'ê çêbû li Sûrî yani zarokê wan çû xerîbiyê çûn şoxlê giran dikin wek dibê li vê yekê delalî bû Bavê wan şoxulî ji wan diqediman anka zarok çûn yanî tu dibîne emrê biçûçik dirin yanî pîrek exleb wan dibê em ji bo wilo em vedixwin ji bo sebra me bê. Ev jin dibêje ku me dema dawî de gelek jin li kolanan û li cada çixaran dikişîne û dibêje ev tiştekî ne xweş e ji ber ku heta vexwarina çixara jinan re usûla wê heye û nikare li her derî çixaran vexwe. Ana mujtemeyê me bi şekil am li vê de mentiqa Cezîrê pîrek gelekî çixarê vedixwin yanî ev tişt marûf e cem e. Ew bi xwe yanî ew bi xwe çixar vexwarina çixarê tiştekî ne baş e. Marûf e yanî eno em na heta ev vedixwin jî zanin ne baş e. Tewîdê idman bi wan çêdibe vedixwin. Vexwarina çixarê di raya min de ana erê jin cem e çixarê vedixwin bez ew jî usûlek jêr heye. Dibê li her derê ve nexwe. Meselen li nav zilama ve nexwe. Em nabên wella eno ev jî pêşketin e. Dibê çixara me re destê me re de û me re li kû de me re çixarê vexwin şer'ê bi li dera bi na. Xelas ev jin hat talimê çixarê nikar tir bike bes bera li mala xwe vexwe. Yanî di wesatê xwe de vexwe. Di nav pîreka meselen civake civatekê rûnişt pîrek bin tişt pê nayê bera vexwe. Bes vexwarina wê şer'ê yanî eyb e. Vexwarina wê li sûka eyb e li derê am eyb e yanî. Gelo çi sedemê dihêle ku keç rajin çixara, di nerîna vê jinê de sedem hevalê ne baş in. Walayi min dibêm keçik belkî an ka dibê fexfexe dixin çantê xwe bêrîkê xwe var û dinên dirin cem hevalê xwe nik dekîn ser nik çixara xwe derdixîn çiqmaqê xwe yanî bil hewa jî davên المهم يعني va wilo û tiştek teslayê. Xilabûa wan jî bi dizî yanî bê bavê xwe û ca xwe û biranê xwe gelkî vedixwin. Ev xaseten ji hevala dielimin. Dirin diştemi'in tu dibînî yek vedixwe anî rojê dibin di do. Tu dibînî dirin camia Şamê, Helebê li derna dixwînin. Ew jî dîsa çav hevala dikevin û hilm jî te dît. Exlebiya hilmê wexta mero hilm bike ev jî mero dielim. Yanî ez jî wilo mir çêbûya. Silamê min li hundir vedixwe xaseten çelle. Yanî em exleb şît hundir de ne derî û şibake girtî û ew vedixwe. Yanî carna ez jî wilo dişehînim û ez hilm bikim ya ew ber min vexwe ya yekê bidin min ah wilo. Lê ev sedem hêjan e ku tade li tendirustiya xwe bikin û gelek jî zanin ji ber kişandina çixaran penceşêr, nexweşiyên singê û nexweşî nîdin jî çêdibin. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Cûdî Melle Seîd, Dirbêsiyê.